Hatilo Hecera hatilo. Hesen! Hesen! Komên çekdar ên ser bi Artêşa Erebî ya Sûriyê ve gundên herêma Kobaniyê talan dikin. Piştî êrîşa komên çekdar bo ser gundên Başûr û Rojhilatê Kobaniyê, xelkê wan ber bi bajar ve koçber bûn. Jineke gundê Girik ê ser bi Kobaniyê behsa talankirina malên xwe ji aliyê wan koman ve dike. Xiradê me tiştek nehiştine, wanî pak kirine û çûne. No em herin, em kes herine kû em norin. Em ji xwe re xwe li vir de tope hev kin heya ku xwe de çi bî. Heya ku tên me ji vir jî der. Gê birine gî tiştek nehiştin. Ne sû heya sû bîyon bê, heya cêroxon bê, heya şeltan bê, heya bitrînan bê. Komên çekdar ne tenê kel û pelên nav malan talan dikin, lê di heman demê de jî malan têk didin. Tiştekî me ser hev nehişt. Xortê me, keçê me, mala me, tiştekî me nehişt. Amke berî xwe kida, xwe pişta xwe dine dîwarê xirabê. Emîne Dîban bi dilekî şewitî rondikan dibarîne û keseran vedide û dibêje, Çekdaran mal talan kirin, lê çima xanî têk dan? Ne taqê me hîştine, ne tiştek ne hîştine. Kurê xwe dest me çû malê me gî xerebe kirin, zorî min rezîl bûne kî çi bêjim. Wela of tinê ki herbe tinê ye. Va xwîşka min çû sewir kir. Binê tiştek malê de nehîştine. Ne qapî, ne qapî sihab tiştek nehîştine, tiştek nehîştine. Binê merî wanî dike. We xira dizî dizî û çirgî xerab dikin bes. Dorpêça li ser bajarê Kobaniyê ket roja xwe ya 24an. Tevî berdewambûna dorpêçê, Kobanî mazûvaniya zêdeyî 200,000 koçberan li nav nêzîkî 70 navenda li bajêr dike. Di demekê de jiyana nêzîkî 600,000 sivîl û koçberan ji ber dorpêçê di bazneya metirsiyê de ye. Lolo Xan, Rûdaw.